Xanî dît ku kêmayî û xavitî tam gihaye. Meydana gihiştinê û kemalê jî vala maye. Yanî ne ji hêginî û pisporiya xwe lê bi pêjna eşîrî û xurtiya baweriya xwe. Bi kurtî, çi ji înada xwe û çi ji rûyê zilm û neheqiyê, ev tiştê nûderketî yê çewtê adet û toreyan anî heyiyê. Şerbeta xwerû berda tort vexwarî zimanê kurdî yê wek mîrarî gihand hev, vêk xist, xist dûzenê bi awayekî têgihiştî û di vê rê de cefa kişand ji bo xizmeta giştî. Da ku xelk nebêje heçî ku kurd in, ne têgihiştî ne, bê esl û bê bingeh in, nezan û nemerd in. Cûre cûre netewe xwedî pirtûk in, kurd tenê bê par in û bê pirtûk in. Hem kesên bîrawir nebêjin, kurmanc bê par in ji evînê, evîn ji xwe ra nekirine amanc, ew hemî ne daxwazkirî ne ne jî daxwazkar in, hemî pêk va ne tên evandin ne jî evîndar in, bê par in ew ji evînê, li nik wan tune evîn vala ne hem ji evîna dirûda hem jî ji evîna rastîn. Na, kurd ne pir xav û ne gihiştî ne. Lê belê bê mecal û bê kes û sêwî ne. Ne ku hemî pêk ve nezan û nexwendî ne.